Heval Emîne dema xweş be. Em bi deserî de bibêjin 8 Adarê li we pîroz be. Sibe peyama dîrokî li Amedê jî tê dayîn. Heman demê em bizanibin Amedekariyên ku hem wekî Dem Partî, TJA û tevahî rêxistinên jinan li bajarê Amedê bi çawa ye wê girseyekê çawa hûn li bendê ne em peyama ji we bigirin. Dem baş ez vê 8 Adarê li serî de li kesê ku di tekoşîna azadî de canê xwe dane û di serî de jî li Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalanî pîroz dikim. Hevalê ku îro di sokaka de li di kolana de xebatê wê dike li wan jî pîroz dikim ji bona keda wan ez dibêjim serkeftin ji bona wan teva ye. Em hatin roja xwe dawî sibê fînala me xebatê me teva wê li qada stasyona Amedê wê bê meşandinê. Di vê 8 Adarê de di peyama Rêberê Gelê Kurd de Peyamekî em bêjin di demekî dema peyamekî sersalî de ev ser rolekî wisa tê kirin di nava jina de jî em bêjin coş û kelocana wê jî pir zêde ye. Di vê 8 Adarê de jî ku şansê koşîna jin e ku em bêjin di rojekî wisa dîrokî de pêk tê ev ya jî em bêjin bi me re jî kelocanekî pir zêde pir kêfxweş dide me teva. Li ser vê jî li bona vê jî xebatê me ev hey 15 roj e li tevê sikakê Bakurê Kurdistanê teva û li tevê dinyayê jî cûr e cûr xebatê me hatine kirin. Ê ji sînemayê bigire hetanî tonavayê sporê ji wekî din em bêjin tiyatroyê bigire li xebatê panelê em bêjin li ser jineolojiyê hatine avakirinê li gundan me tev xebatê me dane hate meşandinê. Di fînala îro em bêjin di vê saetê pê de xebatê me diqedin. Sibehê encamê xebatê me em ê li qada sîtasyonê bi hevalê xwe jin re teve ew ê mitîngekî bê hempa be darxistinê bi wî hêvî hêvîdar hêviya me ev e hêvîdar jî ji vê ew rojê re. Ji bona wê jî em pir Belê heval Emîne ez vê jî bibêjim. Banga Rêber Apo di 27 Sibatê de ji aliyê şandeya Dem Partiyê ve hate kirin. Wekî gelên Amedê heman demê wekî jinên Amedê û derdorê wî banga Rêber Apo çawa pêşwazî kirin ku sibe mizgîniya duyemîn bigirin. Banga ku di 27 Sibatê de hate kirin bi rastî weka gel weka jin me giş bi kêfxweşî em bêjin me pêşwazî kire. Dibêje banga sedsale bû ji bona me jî. Ev tekoşîna ku em bêjin 40 sal 50 sal têne meşandinê gihaşte amancek amacekê xwe. Di vê armancê de êdî dibêje ki demekî em bêjin aşîtiyekî û di hêla siyaseta demokratîka ku em bêjin bi lêva xwe bibe nava civakê de tê kirinê. Tevê gel, tevê weka jin giş bi kêfxweşî, bi dilxweşî ev pêşwazî hate pêşwazîkirin banga serokatî. Gel jî li hêvî bendekî bangekî vî rengî bû. Ji bona vê bangê jî em bêjin di nava xebatê me de jî ev kelocana xwe tene dewam dikin. Lê ji bona wê jî em bêjin hena jî ne nebes e. Çimkî li hemberî bersivdana vê bangê gerek em bêjin hîn xebatê me daha bêtir xurt bêne kirin. Belkî kêmasî me jî wir de hebin. Em ê di vana jî em ê sibê ez bawer im weka jin teva ez bêjim li qada sîyasyonê bersiva jî bêne kirinê. Li qada sîyasyonê dîsa banga duyemîn ew ê li weka taybet li jina bêne kirinê. Ji bona wê jî em bi kelocan li bendî banga sibehê ne û bi tevî jina em ê vê banga Serokatiya Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan jî bi kêfxweşîkî herî mezin em ê pêşwez bikin. Ji bona wê jî di nava xebatê xwe de jî em ê vê bawangaziyê hem ji gelê xwe re vegotin hem jî bi gelê xwe re parvekirin hem jî tevî gelê xwe em bêjin bi hevdu re em bê vê sürecê bidine meşandinê. Ji bona wê jî karê me nûka dest pê dike weke 8 Adarê em ê vê pêşwezî bikin lê daha bêtir weke rêxistin gerek em di hê bêtir hem ser sekinandin hem bi jina re ve parvekirin nava têkoşînê û têkoşîna jina azadiyê dibin dirûşmaya jin jiyan azadî îro li tevê dinyayê bûye felsefeya rêbertiya jina Kurd û tevê jinê cîhanê teva wisa. Ji bona wê jî ez vê roja 8 Adarê tevê jinê cîhanê û jinê Rojava bi taybetî jinê Bakurê Kurdistanê teva ez pîroz dikim bi serî de jî li Rêberê Gelê Kurd û têkoşkerê vê têkoşînê teva ez pîroz dikim. Belê heval Emîne Çaynak endama TJA'yê gelek spasî we dikin ji bo bangawaziyê we û silava we. Spas xwe serkeftin.